Xwe rewşenbîr em dizanin nirxek ji nirxê civakê ye. Ew nirxê ku civakê geş dike. Divabê berpirsyariyeke wî taybet hebe. Ew bi xwe li berpirsyariyê xwe binerê wek wek rewşenbîrekî mirovekî ketiye xizmeta civakê bigihiştî de. Lê mixabin rewşenbîr di di car hin ca deveran de em dibînin bi taybetî di rewşa niha em tê re derbas dibin de diva tevlîheviyê ku Sûrî de çêbûn û li cem me jî di Rojava de jî kê hene rewşenbîr carna xuya dikê wek ku tu dibê qey civata xwe veqetiyaye. Carna jî Ev rolanekî neerênî. Rola newanekî neerênî ye. Bi taybetî piştî vê guhertina Sûriyê çêbû û nîzam hat guhertin, kesin din hatin Şamê rûniştin. Em dibînin xîtabek ji hêla hinek rewşenbîran ve heye, xîtabeke ya kînê ye, xîtabeke ne ew xîtaba ku yekî li hev kom bike, miletê Sûrî ser xwe de bînê yan kom bike, yan berî bidê bidê û li hev kom bike û berî bidê projeyeke niştimanî wetenî am. Reşonbîr mixabin xuya dikê piraniya wan kê hinekî ji hê xwe weke dibêjê yek alî bûne, yek alî bûne. Hinek îdeolojiyan bi taybet hinek jî îdeolojiyên taybet girtin wa îdeolojiyan bi kar tînin dijî dijî mefhûmê û madmûnê mebesta rewşenbîr.